Robîn Reşvan, rojnamevan û şîrovekarê siyasî, edîtorê malpera Kurmancî li Dengê Amerîka ji Washington li gel min e. Kek Robîn bi xêr hatî. Gelek spas. Me behsa proje yasayên van her du senatoran kir. Gelek caran Tirkiye tehdîd dikin dibên êriş neke. Lê ez dixwazim vê bizanibim bi rastî ev proje yasayên ku tên amadekirin li Amerîka çiqas tesîrê bandorê li ser biryara hikûmeta Amerîka dikin li ser Tirkiyê? Keke dil bixwîn civata senatoran beşa bilind ya Kongresa Amerîkî ye. Û seranser Amerîka tene sed senator hene. Her eyalet, her istan, her wilayet tene du senatorên wan hene. Gotina wan, biryara wan gelek gelek girîng in, bandora wan pir zêde ne. Dema pêş zagonek wiha bernivîsek wiha tê pêş, wateya wê jî gelek gelek girîng e. Ev nîşan dide ku senator vê mijarê mijareke pir pir girîng, pir pir giran dibînin ji bo xwe, ji bo wîlayetên xwe û ji bo Amerîka bi giştî pir girîng dibînin. Yanî çawa dibêjin bayîxdan bi soranî, yanî girîngî pêdan, ew niyeta wan, vîna wan nîşan dide û giraniya wan gelek e. Niha Graham Hatibû Sûriyê jî, hatibû Minbic, nas dike erdê, Tirkiye baş nas dike, Sûriye baş nas dike, Kurdan baş nas dike. Chris Van Hollen vê jî behs kir. Ew her du du partiyên cuda, du partiyên rikeber temsîl dikin. Chris Van Hollen di pêvajoya 2014 de Kobanê de rolekî pir girîng li pişt perde. Ji bo qanekirina alîkariya serok, serokê hingê vê demê Barack Obama piştgiriya bida Kurda. Tey bira te jî li wan li vê derê hewlên pir mezin hebû ku Amerîka bibîne Kurd berxwe didin Kobanê dema tirsekî mezin belav bû. Yanî Chris Van Hollen ji vê demê heta niha Kurda baş nas dike. Ew du senator tenê dûr nabin lê giraniya wan di nav partiya wan de mezin in. Û gavekê wisa jî nîşan dide senatoya Amerîkî, civata senatoran, civata rîspiyên Amerîkî cidî ye di vê meselê de. Yanî ku Tirkiye tiştekî wiha neke, pêbendî, pêgirî pêşniyar agirbest de bike, ew herêma ku be leşker, ku General Mazlûm pêşniyar kiribû, rêze vê pêşniyare bigire. Yani ez dikarim bêjim ew ew pengav nîşan dide ku gotinên wî Gotinên wan kesana wan senatoran ne tene gotin in, ev gelek pêgir in, cidî ne di kiryar kiryarê de. Yanî zivirandine vê nêrînê di kiryarê de jî cidî ne. Okey. Baş e. Kurd li wê derê hene. Nizanim pêwendiyên Kurdan û û ev destelatan bê ya Donald Trump yanî. Pêwendiyên wan baş in ji bo pêşeroja Kurdên Rojavayê Kurdistanê? Ew desthilat desthilatê ku were baş e. Peywendiya wan, nerîna wan ji Kurdan re gelek baş e. Lê pirsgirêk ev e, ew heta bîstê mehê meha yek rebendanê nayê. Yanî mehek heye hîn. Ji xwe nerîna li Washington ev e ji Tirkiye dixwaze di vê demê de dema tu çavê xwe digirî û vedikî van tiştana bike. Lez lezgîniya lezûbeziya Tirkiye jî ji ber wê yekê ji ber ku hikûmet bi fermî dest pê nake. Lê Lê bendewariyên wisa, pêşbîniyên wisa hikûmeta nû ya di bin serokê hilbijartî Donald Trump de xwedî helwestekê xurt be. Belkû te birateke dil bixwin. Di bernameyê te din de dema ez bûm mêvanê te, te pirsîbû Trump gelo Amerîkî dikarin ji Sûriyê bikişînin? Min ji te re gotibû ez çaverê nakim kişandin hebe belkû hejmar zêde be. Hejmar niha hate zêdekirin. 2000 e. Yani Girîng e. Girîng e. Sûriye girîng e, Rojava girîng e, Kurd girîng in. Taybetî di vê wêneya heyî ya Sûriye de Kurd gelek girîng in. Ez nizanim Kurd çiqas heza xwe dibînin. Bi tiştê li vir şerê kesên pisporên Amerîkî demam diaxivin dibêjin Kurd xwe bi tiştê biçûk mijûl dikin. Heza xwe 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 heza xwe biçûk dikin. Kurd divê aktorê serekî bin. Yani Amerîkî wisa li Kurdan dinerin. Çünkü sîstema Kurdan seküler e. Baş e kek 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 Rubîn. Bi rast e meselen berê berî ku Esed bireve hejmara serbazên Amerîkî li Sûrî berdora 900 bûn lê niha dibêjin 2000 in lê ez dixwazim vê bizanibim. Amerîkî baş e. Amerîkî her demê dibêjin. Pentagon dibêje, Wezareta Derva dibêje, Koşka Spî dibêje, Kurd hevpeymanên me yên sereke ne li Sûrî. Ev em hemû vê yekê dibînin, dibîsin, qebûl jî dikin. Lê ez dixwazim vê bizanibim, Amerîkî wê çiqas li Şamê pişta Kurdan bigirin? Kekê Dilbixwîn tu di vê daxuyaniyê ve dawiyê binêrî baş dibêje Syrian Kurds û SDF. Yanî Kurdên Sûrî û HSD. Aha. Daxuyanî berê di çerçeveyê HSD de bû, leşkerî de bû. Aniha dibêje Syrian Kurds our allies. Yanî Kurdên Sûrî hevbendên me ne. Û agahiyên ku ez distînim li Şamê jî, Şamê jî giringî bi rola Kurda hatiye dayîn di civîna dawî de jî. Yanî welatên Rojavayê serî de ji Amerîka bê Kurd nikarin. Yanî Kurd loma dibêjim hêzeke mezin in. Ez niha weşana te temaşe dikim wan rojen dawî. Bi rastî rolekî girîng dilîzî di nêzîkkirina aliyê Kurda de mêvanê te Şêx Maşûq Şêx Murşid Xeznewî Murşid Xeznewî rolekî girîng dilîzin. Yani ew helwest ew helwest baş e. Kurd Amerîkî girîngiyek mezin didin Kurdan aliyê siyasî jî. Niha Neteweyên Yekbûyî behsa tevlêbûna Kurdan di pêvajoya siyasî de dike. Almanya, Fransa ew hemî behs dikin aliyê siyasî. Çunku guherînek wa heye ew hemî dibînin bê Kurd Sûriye dikare bibe welatekî hîn ji dema Esad xirabtir, serdema Esad xirabtir. Çunku bijareyên Sûrî navbera xirab û xirabtir e. Lê Sîstema Kurdan, Kurd ku pêşengî dikin, ew wekî çirayekê, wekî roniyek dimîne. Divê Kurd berhem înan, veberhînanî hêza xwe bidin xurtkirina vê yekê. Çunku çunku cîhana rojavayî bê Kurd nikarin, Kurd jî divê bi xwe bi tiştên biçûk mijûl nekin. Û Amerîka jî ez tiştê re dibêjim yan agahiyên ku heyî aliyê siyasî de jî bi biryar e hêz bida Kurdan, bi biryar e hevbendên Amerîkî hêz bidin Kurdan, Îsraîl bi biryar e hêz bide Kurdan û dike jî yani ewna dike jî. Te gava dîn basta seredana wezîra Alman kir. Yani ew ew seredan ne tiştekî ji berê de plan kiriye. Ji lez û bezî hatiye. Ji ber ku Almanya hewce ditiye Ku Tirkiye, Tirkiye re peyameke zelal bide. Wî tiştî neke. Êrîşeke operasyoneke hember Kurdan neke. Ew dibe mafê Kurdên Sûriyeyê ku bi jiyanekê baş bijîn, bi ewle bijîn. Yani ew bi xwe jî biryarderiya Almanya nîşan dide. Pir caran tu bi xwe zanî seredanan dîplomatîk gelek ji mêj ve tên amade kirin. Lê ew seredan min ji agahiyan pê bawer ez dikarim bêjim Ne tiştekî plan kiriye, tiştekî bo lezibezî ye ji ber ku hewcebûna erdê ew tişt tê çêkirin. Ew çi nîşan didin? Yanî tu gava cara din jî te bas kir, te çawa bas kir ku dostê Kurda pir in? Rastî û dostê Kurda pir in, hevalê Kurda pir in. Lê divê Kurd jî bibin dostê xwe, Kurd jî bibin hevalê xwe. Karê dostê xwe hesan bikin, çetin nekin, dijwar nekin. Kek Robîn. Bawer ke. Aha. Kek Robîn min xwest. Amerîkî ji me re gotine hûn xwe xwe em dixwazin alîkariya we bikin, hûn alîkariya hevdu nekin, nakin. Yani ew girîng e. Okey. Mesela me behsa aliyên siyasî kir, aliyên siyasî yên Amerîkî. Medyaya Amerîkî di van rojan de çawa behsa Kurdan dike? Gelek gelek erênî, gelek gelek bi bandor. Hem çepker, hem lîberal, hem rastgir. Tu bi xwe dizanî Fox News nêzîkê Partiya Komarî ye. The World pêr hevpeyvînekî pir dirêj ya General Mazlûm bela kir. Ew wekî lîberal te zanîn. Demokrat in. Yanî her kes tu bêjî bi zimanekî hevbeş piştgiriya Kurdan dikin, destek didin Kurdan, alîkariya Kurdan dikin. Behsa parastina wan ya aliyê moralî, ehlaqî, etîkî, siyasî, leşkerî, dîplomatîk dikin. Yanî ne tenê medya, bîra giştî, raya giştî yê Amerîkî, think tankên wan bi giştî ketine hewlekê mezin ku Kurd rastî êrîşeke nû nebin, Kurd werin parastin wekî vefadariyek, wekî hevbendek, wekî hevalbendek. Yani medya Amerîkî rolekî pir pir girîng dilîze. Rojek derbas nabe medyayekî mezin Bi milyonê şoper, xwendewan, guhdarên wan hene. Behsa Kurdan nekin, qala Kurdan nekin, hewcebûna parastina Kurdan nekin. Ew jî şansekî mezin ya Kurdan e. Yanî medya jî pişta Kurdan e, bîra giştî jî gelê Amerîkî jî ji xwe ji me ji ve. Ez dikarim bêjim atmosfera li Washingtonê gelek gelek baş e. Hene bedbextî heye ew Serdema ku hikûmeta nû dest pê nake, hikûmetê niha jî êdî çûye, ew dîwareke mezin, ew astengeke mezin ji Kurda çêdike, ji xwe Tirkiye jî dixwaze vê demê bi kar bîne, tiştek wisa bike ku kes fehm neke çi bûye, bi lez û bêzî. Loma jî pêş Kurdan gelek gelek awarte ye ku vî tiştî bibînin û. Xwe nêzîkî hev bikin, dema diçin bi nûnerên Amerîkî diaxivin, Almanî diaxivin, Fransî diaxivin, qet nebe 5 xal, 10 xal, 15 xalên hevbeş hebin, ser wan xalana axaftina xwe bikin. Çünkü hêza wan gelek girîng e. Dibe hêza xwe ji biçûk jî nebînin. Belê. Gelekî spas Robîn Reşvan, rojnamevan û şîrovekarê siyasî û edîtorê malpera Kurmancî Dengê Amerîka ji Washington.